Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ roja siyê Gulanê bi daxuyaniyekê ragihand ku şervanên wê Nêrgiz Dilda Welat, Cudî Tolhildan Axîn Koçer, Sema Hesekê û Tolhildan Serêkaniyê di nehê Kanûna 2024 an de li Minbicê şehîd bûne. Yek ji fermandarên YPJ Evînar Dêrik derbarê şehadeta her pênc şervanên YPJ'ê de axivî û got, Mîrateya ku van her pênc şehîdan me li xwe li dû xwe hiştine, em ê ji bo armanca têkoşîna bilindkirina wê heya ku em xeyalên şehîdên xwe pêk bînin, em ê bê rawestan têbikoşin. Bi amadekariyekî ku heval hazirtiyê xwe di vê bûyerê de dikin, dizanin ku êrîşekî were meşandin. Piştî ku êrîş çêdibe di encama pevçûnê de û berxwedaniya hevalan de û ruxmî ku jimarekî pir mezin jî li wê derê nîne, tenê çend hevalên jin li wê derê hene. Li ser vî esasî jî ku dijmin têk diçin, çeteyên ku girêdayî dewleta Tirkiyê têk diçin, paş de dizivirin, careke dîtir destek ji Tirkiyê dixwazin. Piştî vê balafirên dagirkeriya dewleta Tirkiyê ji saet heştê sibehê de ku pevçûn, çatişma dewam dike hetanî duwazdehê şevê êvarê, di duwazdehên şevê de balafirên dagirkeriya dewleta Tirkiyê li nuqteyên hevalan didin. Cebilxaneyên hevalan diqede, guleyên wan yên dawiyê diqedin, tenê du bombe di dest hevalan de dimînin. Li ser vî esasî heval pîlan dikin. Di vê pîlanê de ku ji te heval çalakiyekî fedayî bikin, heval radestî dijmin nebin û di nav van hevalan de du heval oneriyê xwe dikin ku destpêkê bi bombayê biçin nav çeteya xwe biteqînin. Feqet biryar wisa ku ji te ji ber ku bombe kêm in, cebilxane kêm e û hijmarekî hevalan jî heye. Li ser vî esasî biryar tê girtin ku heval hemî bi hevdû re kom bibin û xwe biteqînin. Heval wesiyetê xwe dikin di wê derê de. Dibêjî silavê me yê ku sax bimînê silavê me ji bona hemîrê hevalên me bikin û şoreşa jinê mezin bikin, şoreşa gelan mezin bikin, xeyalên şehîdan bi cî bînin û bi sloganan wisa bi vî şeklî û beriya wê jî bi telefonekî ku bi hevalan re diaxivin dibêjî em ketin çemberê de cebilxaneyê me neman Ji bo ku em newin radestkirin, em çalakiyekî fedayî bi vî rengî dikin û wisanê dengê teqameniyê tê, wisa valantî êdî wê çaxê ji hevalan qut dibe û tê naskirin ku wê çaxê heval wisa bi çalakiyekî fedayî şehîd dikevin. Li ser vî esasî jî ev nameyê me ku ji dijmin re hetanî ku jinên fedayî di vî welatî de hebin, hetanî ku gelên fedayî hebe wê kesek ti caran nikaribe axa me dagir bike, wê kesek ti caran nikaribe nêzî destkeftiyên vê şoreşa me bibe, ê ku bi xwîn û bedelên hezaran şehîd, hezaran fedayî, gazî û birîndarên vê şoreşê hatine çêkirin, li ser.